Xebereke nexweş, nexweş, binêrin, ne xweş. Ji bo mêrên du jinan li cem min heye ku li Nemsa dimînin. Yanî eger tu li Nemsa dijî û du jinên te hene, her du jinên te ne li Nemsa ne, li welat in, dixwazî bi riya lem şemil bibî cem xwe Nemsa te top avêt. Yanî nikarî. Nikarî lem şemil ji wan her du jinên xwe re çêbikî. Yanî kesên ku mêrê du jinan in, du jinên wan hene, dilê xwe li min negirin, aciz nebin, ne ez dibêjim, wezîrê navxwe yê Nemsa dibêje. Ne tenê li Nemsa, li welatên din yên Ewropa jî nabe ji bo her du jinan lem şemil çêbibe, ji xwe li Ewropa qedexe ye yek bi du jinan re bizewce. Ji xwe hikûmeta Nemsa jî yekkirina malbatê ji bo penaberin yanî lem şemil bi awayekî demkî rawestandiye, êdî di dema niha de penaberên Sûriyê nikarin hevjîn û zarokên xwe bibin cem xwe li Nemsa, ne her du jinan nikarin jinekê jî bibin cem xwe. Hikûmeta Federal a Awisturyayê mijara yekgirtina malbatên penaber bi awayekî demkî rawestand. Di demekê de ku tê pêşbînîkirin hejmareke penaber nasnameya wî welatî bi dest bixin. Penaberekî Sûrî dixwaze du hevjînên xwe veguhêze Awisturyayê. Ev yek jî bû sedema nerazîbûna Wezareta Navxwe ya wî welatî. Ev tişt hat rawestandin. Ev yekgirtina malbatê qet ne pêkan e. Ji ber li gel sîstema me ya yasayî nagunce. Dema kesekî din bê, ne tenê li gel hevjîna xwe ya duyem, lê li gel hevjîna xwe ya sêyem û çarem jî be, wê gavê tê serê xwe bihejîne. Niha li Awisturyayê pirsa yekgirtina hevjîna duyem, sêyem û çarem li gor şerîeta Îslamê ketiye ber behs û lêkolînan. Parêzer û yasanas wiha dibînin ku dibe di siberojê de ev pirsgirêk çareser bibe. Mijara zêdebûna pirjiniyê pirsgirêkekî gelek giring e di nava civaka oldar de. Gelek caran bi zorê tê kirin. Wiha diyar dibe ku ev pirs li gor civaka vê derê nagunce. Niha li Usturyayê bi kêmanî sed rewşên pirjinî di nav misilmanên wî welatî de hene. Di demekê de li gor hikûmetê niha anîna hevjîna duyem ji aliyê ciwanên misilman ên ku li wî welatî ji dayik bûne di zêdebûnê de ye. Lolo Xan, Rûdaw.